Yanî ev me nexweş tê mesela. Bi taybetî ev bi salan ez van nûçeyên bi vî awahî pêşkêş dikim, hez nakim. Çima hez nakim? Ji ber ku nabe zarok were birin. Çi keç be, çi kur be. Di jêr 18 salî re sûc e birina zarokan ji bo eskerî. Kî dibe bira bibe. Sûcdar e kesê ku wan zarok dibe, wan zarokan dibe. Mesela îro dîsa malbateke du zarokan bi me re ketin pêwendiyê. Mîrav û Sêmêl du keçên me tên hev in. Ji bajarê Qamişlo ne, yek ji wan 14 salî ye, ya din jî 15 salî ye, yanî zarok in. Divê biçin li dibistanan bixwînin ne ji bo eskeriyê werin birin. Di 17 meha derbasbûyî de îsal dema ku Mîrav û Sêmêl ji mala xwe derdikevin û serdana mala bapîr û dapîra xwe dikin li Qamişlo li taxa Mesakin El Resafê ji aliyê YPJ ve yanî Yekîneyên Parastina Jinê ve têne birin. Kî vê yekê dibêje? Malbata wan ji Rûdawê re behsa vê meselê kir. Mîrav sala 2008 ji dayik bûye yanî 15 salî ye, Sêmêl jî ew jî zarok e di 2009 de ji dayik bûye 14 salî ye. Malbat dibêje YPJ ew birine. Dîndar Xaşo apê Mîrav û xalê Sêmêl e ji Almanya ji bajarê Wolfsburg li gel min e. Kek Dîndar bi xêr hatî. Dengê min tê te. Hazir e Dîndar? Bîne zehmet nebe bîne ser ekranê ez bibînim. Birayê Dîndar tu bi xêr hatî? Wey ser çava kak Dilbixwîn qisûra min efû kin wilo biçekî ser zû nehatim. Hinekî paş te here ez suretê te temam bibînim hinekî xwe paş te bide dengê te tê min hinekî din hinekî din hinekî din baş. Dîndar tu ji min re behsa birina Mîrav û Sêmêl bike. Kengî birin, çawa birin û niha li ku derê ne? Kak Dilbixwîn destpêkê ne ez bo ez wextê we gelkî nibim ez spasiya endamê Rûdawê teva dikim û spasiya te jî dikim bo we ev derfeta xwe da min. Di hevdehê meha deha de saet şeşê êvarî Mîrav Xaşo biraziya min û Sêmîl Zêdan Xaşo ji cem mala bavê min derdiketin li Qamişlo li mesakinê Risafê wê dakevin. Saet şeşê êvarî bû di wê rojê ve hatina birin ji qîbelê YPG'ê ve û heta niha nevegerandina cem mala bavê min. We qet li wan nepirsî? Berê kak dibixwîn wa bi xwe roja di duwê hejdehê mehê telefona ji camêrna hat got werin keça xwe bibînin em ê werin wa bibînin. Birayê min bavê Qîzikê û xweha min û bavê Sêmîr çûn ew dîtin li deverekê biribûne deverekê ew dîtin got deka ava zarokê we ne ew bi wer nayên. Ew bi wer Birayê min birayê min lê meyîzand got got ev keça min berî niha got ez didîtim xwe tavête min û bi min re dew ji min nediberda. Keça min nediştexilê yanî tim û tim wî li ya kadro meyzênê û li bira li bavê xwe meyzênê nikarîbû yek gotinê bi min jî nîv saetekê cem wan man tiştek ji wan fêm nekirin vegerihan. Ha yanî keça xwe dîtê keçê gotê ez venagerim yanî. Na na kak dil bixwîn keçikê negotiye ez navegerim keçik gotin ji devê wê derneketiye. Aha. Newêrîbû biştexilê bî mucered wî li bavê xwe meyzêne li ya kadro meyzênê. Li gor nerîna me xuya dike ew tirsandine ku wexta ku hûn vegerine malê xwe ew gelekî tirsandine. Ji ber vî awayî ew 18 salî û 15 salî navî çi 15 salî û 15 salî û 14 salî ne. Ev zarok ne xwediyê qerara xwe ne heta ku bêjin bê de zarokê we bi wer nayên û zarokê we bi wer nayên û ne ne sûcê me ye. Yanî ji hevdê meha dehan ve ji hevdê meha dehan ve birayê te ku bavê Mîrav e Yanî nizanin nizanin Mîrav û Sêmê li ku derê ne? Dibêjin dibê li Qamişlo ne. Li gor xeberê xeberê ku ji war tên. Dibêjin dibê li Qamişlo ne û wê wa vegerînin. Gelek camê re gelek cara soz dan û ew sozê xwe neanîne bi cih heta îro. Baş e we qet neçû li meselen saziyên rêveberiya xweser hene, fermandariya YPG heye, YPJ heye, HSD heye. Qet birayê te, xwişka te neçûn, negotin keçên me bînin. Bixwîn em tev de jî zanin û tev de ê ku li me temaşe dikin zanin. Yanî ev cemîê çi saziyê ku hebin li kîjan welatî bin qewanîn ji war hene wada bikin. Ev camêrê ha ji kê ji war e dibêje dibê eleqê me jê nîne û ne li cem me ye. Em ne mesûl in di ber de û kes nikarê bi va re bişte yanî ew kîjan cî biyane me karîbûn pê re dem kin û em wa vegerên bes ev kes nikarê bi va nakê re heta ku meha wa di mehê wa neqedin ji ji perwerdê ev keçê ha navegerin. Tiştê ku ez dixwazim bêjim belkî wê tê wê siwa pirsê jî bike yek jî ev zarokê ha ne xwediyê qerara xwe ne. Ev zarok biçûçk in cihê va zaroka li medresaya ne li cihê sahetê tedrîbê ye û gereke wa vegerandibene heke ji ber xwe ve jî çûbane li gor nerînê wan heke teb'an ev ne ev tiştê ku ew dibêjin ti esas jêr tune ye û ti jêr tune ye dibê ji ber xwe ve hatine temam ji ber xwe ve hatin win win rêveber in win weke dibêjin sultatul emr el waqi'in gereke wek destê we girtibe we gotibane va zarokê we hatin we xwedê piçûçkin em navegerînin Ji bo divê li xwediyê emza xwe derkevin. Kak mezlûm emza kiriye emza kiriye û çê nabe kêmî 18 salan gereke qedrê vê emza xwe nake bigirin. Gelek gelek şexsiyatê Ewropî va ez Almanya me. Gelek şexsiyata me elmetî wanakê kir nerînê xwe ji wa diguherin. Em naxwazin em ne dijminatiyê bi war bikin em daxwaza zarokê xwe dikin ya dî jî em em daxwaz ji ber ne zarokê me tenê ne. Gelek zarok hene zarokê xelkê hemika vegerînin û ev karek ne karekî di xizmeta tevgera Kurdî bi tevayî ye. Gerek em em zaroyekî muhendis yekî muellem em em weke dibêje tibê texrîc û muellimin we muhendisin xeyrun min texrîcî ketîbetin eskeriye. Kerem ke gel Gelekî spas hêvî dikim Mîrav û Sêmêl vegerînin. Dîndar Xaşo apê Mîrav û xalê Sêmêl ji Almanya ji bajarê Wolfsburg.